Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Xwişk û birayet Hecî, Xwedê Teala nimeta ku geleka mezin ye li gel we kirî berê we de hecê hîn hilbijartin ku bibine wefda Xwedê Teala. Bibine şiwan kesayet ku dê hecê ken û înşallah eger heceka dirist we kir gunhê we hemî dê xeferin wekî ka çawa biçîkek şinîka ji dayika xwe dibîtin. Ma ew biçîkê şinîka ji dayika xwe dibîtin. Ma gunhek li ser wî heye? Di dînê me de ew biçîkê şinîka ji dayika xwe dibîtin çi guneh li ser nînin. Lewma jî tu wextê heceka dirist bikey û parê helal ev hece dê ji vê hecê zivriye ve her wekî tu şinîka ji dayika xwe bû yanî her wekî çi guneh li ser te ne. Vêca vê hecê divêtin tu bi xwe bihêlî. Ji gelek rexa ve, ji rexê eqîdê ve wextê tu zivriye ve diviya girêdana te bi tenê bi Xwedê Teala ve bî. Di fetra hecê de divê bi tenê ve bi Xwedê Teala ve girêdayî bî. Neçiye ser qebra û ser destê xwe di kevra û erda pêsî tenê girêdana te bi Xwedê Teala ve bîtin. Wextê tu zivriye ve jî duayê te û tewba te bi tenê ji Xwedê Teala bîtin. Edebê te li gel Xwedê û li gel xelkî û li gel nefsa te divêtin guherînet mezin bikevine te. Çênabîtin tu berî hecê û piştî hecê her nefsa ve mirovî bî. Heta hojina te ya tirimbêlê divêtin ferqî bikevî te, divêtin sekîne û rehetî bikevî te te. Guherînet mezin divê te hece wêxî te te. Çunku hindîke hece medresa exlaqî ye. Weselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuh.